Tevdarê saeta we tevda xweş û hatine vê derê û vê roja pîroz û micî dikin. Ev ro 17 mehê roja sala 2009 Berlemanê Kurdistanê ev roj iqrar kir roja ala rengîn ala Kurdistanê. Ala me muxtelif ji alê dinyayê ê xelkê gelek a. Alê xelkê dewletê wan çê dibin alê çê dikin. Wek hûn tev de dizanin berî nuha dewletê gelek dewlet gelek dewlet çêbûn alê wan xelkê çê dikir. Alê wan xelkê ji wan re çêkir. Îngilîza çêkir, Fransiya çêkir ji wan re. Ême ala me ala netewê, ala miletê me yê. Ala me hebû berî berî gi dewleta Kurdî berî hikûmeta Kurdî çê bibe. Ev ala hanê komeleya Komeleya Civakî Komeleya Rêxistina Civakî Kurdî sala 1920 li Stenbolê ev ala bi cî anî û iqrar kir. Ev yek du du di 1927 de xweyîbûn çêbû û di 1928 de xweyîbûn jî ev ev ala hanê ev ala hanê tebenî kir. Û ev ala hanê bû ala şoreşê Kurdistanê tevdî ji întîfadata ji şoreşa a Egrî a Îhsan Nûrî Başa tevda ev elema hanê kirin elemek xwe yî a resmî a miletê xwe. Sala 1946 a wextê Cemhûriya Mehabadê çêbû ev ala hanê bû ala Cemhûriya Mehabadê bû ala dewleta Kurdî. Wê çaxê piştî piştî Cemhûriyê ket wê çaxê Qadî Mihemed berî her ber îdamê meşneqê ev ala hanê teslîmî Berzaniyê Nemir kir. Mele Mistefa teslîmî wî kir wê çaxê ew wek mesabet wezîr dîfa û qaid ceyş wê çaxê di hikûmeta Mehabadê de. Ev ala hanê ma bi rastî di destê kesê wek em zanin amin û kesê êg heqê wê didê û ev ala hanê ma alek ji bo ez dixwazim ji wer tişkî balkêş bibêjim ala me ala miletê me yî a qewmiya me yî a gelê me yî berîk ala dewleta me bi. Alê xelkê ê dewleta ne ala me a miletê me yî dewletê me yî çê dibin wê vê alê hilgin. Heger val Kurdistana Iraqê bû, heger li cîkî li Îran çê bibe, li Tirkiye çê bibe, li Sûriye çê bibe, wê ala me ev al, wê ne du al bin, wê ne sisê bin, wê ne çar bin wek xelk em wek em xelkê dibînin. Lê tiştek heye, her yek nîşana wî heye, remza wî niha her hizbek ji ehzabê me wek mesabeta elemê Heye wek wek tu çi bêjî remza vê hizbê nîşana vê hizbê mesela her hizbekê nîşana wê lê elem a miletê raye a miletê al a miletê al a hikûmeta al a em bihêvînê salê bên înşallah elema me nav elemê dinyayê bê hildan elema me jî Umem Mutehîde li hemû dinyayê bê hildan di nav elemê xelkê de û wek hûn tev de dizanin roja îstiftayê roja îstiftayê 2017 25 meha Eylûlê Serok Berzanî wextê qerara îstiftayê da ji bo dewleta Kurdî ew wê çaxê jî wê bin ala anha jî wê çaxê çê bibe û îro jî çê bibe wê bin vê alê de ew dewlet çê bibe û ew îstifta jî di bin vê alê de çê bû. Û em carek din ji wer alê pîroz dikin û ji miletê xwe pîroz dikin û em carek din spasiya we tev da dikin hebûna we û amadebûna we û ev roj wê bibî di dilê me de û her û her em ê ala Kurdistanê hildin jor û spas ji we tev.